Merhaba gelê me hêja wek hûn jî dizanin ev du roj e ev provokasyona alay alê çêbû di konserekê min de. Li ser vê mijarê min gelekî ser riya çapemenî, riya televizyona min daxuyanî da. Ama em gihiştin piştî hindik lêkolîna em gihiştin encamekî, detayekî pir balkêş. Ev xeber beriya hemî kanala Rûdav TV çêkir. Spîkerê wî Dilbixwîn Dara çêkir. Navê kesê ku ev al anî avit dorostî me, bû sebebê vî provokasyonê. Wisa hemî ev gengeşî çêkir, xirabî çêkir. Navê wî kurikî ji ku ye got Dilovan Amed ji Amûdê ye, nizam ji ku ye. Em gihiştin hindik kes, hindik agahdarî anîn me re. Piştî konserê bi wi xortê ku al anî, çend kesê ku min jî dît, ew yekî yek kesî ew organîze dikirin. Ev kesê ku organîze kir berê xebatkarê Rûdav TV bûye. Dostê Dilbixwîn Dara ye. Niha ez ji Dilbixwîn Dara re dibêjim. Wisa hesanî tu aqil didî însanan, însanan teşhîr dikî, vî kampanyayê dibî şîrikê vî provokasyonê. Ev provokasyon bi kîjan aqilê, bi çawa destên kîjan îstîxbaratê dewletan tê meşandin em Baş dizanim Dilbixwîn Dara. Heman wisa tu însanan dawetî rêzdarî dikî alê re rêz bigirin. Pekî tu li hember vî alê tu dema vî dibî şirîkê vê provokasyonê tu tu bi xwe rêz digirî? Te ji ku zaniya? Tu çima ji min napirsî? Tu hemen hevalê xwe vî tiştî organîze dikî û hemen elal ecele ji kesê napirsî tu servîs dikî. Niha Tu gerekê bêjî ev kesê ku hevalê te yê berê xebatkarê Rûdav TV bû, ev xortana organîze kirin, ev provokasyon çêkir tu gerekê navê wan bêjî yek. Ê dudiya gerekê tu bi hurmet bî li hember kedê însanan, li hember hunermenda, hember çanda gelê me, hember tekoşîna gelê me, kesên tekoşer gerekê tu bi hurmet bî. Beriya her kesî hindikî bi Etîk û ahlaqê rojnamegerî bigere. Însan berê teyît dike. Tu dikarî li min, te dikariya ji min bipirsî. Hema tu bixwe bixwe tiştekî saz dikî û servîsê dikî her kes binere. Tu bûyî sebeba vê provokasyonê. Ji bo vî hemû ev caşên ser dîjîtal medya, qorîciyên ser dîjîtal medya dayika min ê mirî re, hevjîna min re, şehîdê me re sixêv kirin. Tu hemî sebebê vîna tu yî. Tu gerekî Eger hindikî ahlaq heye tu gerekî lêborina xwe bixwazî vî tiştî serrast bikî. Yoxsa ez ê te tim hîna teşhîr bikim, ev ne ahlaqî ye, ev ne rojnamevanî ye. Tu bûyî sebebê vî tiştî, gereke tu vî tiştî serrast bikî.